Di bernameya Zalata de silav li we be. Çend caran heta niha tûşî pesîvê bûyî yan tûşî mişemişê bûyî li mal yan heval yan cîran ji te re gotine ku lîmû bixwe dê baş bibî yan lîmû bike nava avê yan bi tokel be yan jî li gel hingiv yan bike şerbet piştrast im gelek kesan ew yek ji te re gotine ji min re jî gotine lê aciz nebin hûn şaş in. Û ji aliyê tenduristiyê ve wan tiştan gelek bîngehên zanistî nînin. Ka ez ya rast ji we re bêjim. Dema ku kesek tûşî pesîvê dibe ne tenê lîmû lê ti dermanek jî nikare te baş bike. Çimku çareseriyeke temam ji bo wan veyrosan nîne heya ku dema jiyana xwe di laşê te de temam neke. Tu baş nabî. Hêj zanista tenduristiyê îsbat nekiriye ka vîtamîn C Dibe sedema nehiştina pesîvê, lewma li benda wê nebin ku lêmû bibe sedema vê yekê. Bila di navbera me de be, li welatê me sûdên lêmûyê gelekî ji qebareya xwe hatiye mezinkirin ku di rastiyê de ne wisa ye. Ez ê hinekî mînakan bidim wan. Dibêjin ku lêmû jehra laş nahêle, lê nehatiye îsbatkirin. Her wiha dibêjin ku lêmû bo helandina xwînê jî baş e lê ew jî nehatiye îsbatkirin. Dibêjin bo peydakirina enerjiyê û bo penceşêrê jî baş e. Bêguman ew jî nehatiye îsbatkirin. Tiştek ku ji aliyê zanistî ve hatibe îsbatkirin tenê ev e ku lêmû ji bo kevirên gurçikan baş e. Bo vîtamîn C ya lêmûyê jî her gelek zêdagavî hatiye kirin. Û li ser şansê xwe lêmo li cem me gelekî pesnî wê tê dan. Ez ê tiştekî ji we re bêjim ku reng e yekem car be hûn pê bizanibin. Hûn dizanin ku bîberek sê heta çar qatî lêmûyekî vîtamîn C tê de heye, belê bîber îcar bi taybetî jî ya sor her gelek baştir e. Li cihê lêmûyê bêtir bîberê bikene nava zalate û lêmûyê jî weke. Fêqiyên din bi kar bîne. Baş bixwe, baş bijî.